şevekê ez ketim. Êra Radyoyê Dengî Gel e. Ji navenda nûçeya Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 5 Nîsanê 2024 îne li Brukselê saet 13 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. HPG bilançoya şera meha Adarê eşkere kir, 42 leşkerên Tirk ên dagirker hatin cezakirin. Em ê agahiyên dawî ji Herêmên Parastina Medya bigirin. Gelê Kurd hem serkeftina hilbijartinan hem çarê Nîsanê rojbûna Ocalan bi hev re pîroz dike. Berxwedana piştî hilbijartinan di warê navneteweyî de çi hatê nirxandin em ê vê jî ji parlamenterê berê yê HDP'ê Demîr Çelîk bipirsin. Dubare roj baş were gudarên hêja, malbat û parêzeran ji bo di cejna Remezanê de herin hevdîtina Îmraliyê serlêdan kirin. Parêzerên Biroya Hiqûqa Sedsalî û malbata Rêber Abdullah Ocalan û girtiyên din ên li Girava Îmrali bi boneya cejna Remezanê ji bo hevdîtinê serlêdanek nû kirin. Rêber Abdullah Ocalan li girtîgeha Tîpa F ya bi ewlekariya bilind ya Îmrali di nava şert û mercên giran ên tecrîdê te ev 37 meh in ku tu agahî ji wan nayê girtin. Birayê Rêber Ocalan Mehmet Ocalan û wesî Mazlûm Dînç ji bo hevdîtinê serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Muduriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Birayê Ömer Hayrî Konar, Alî, birayê Hamîlî Yildirim Polat û xwişka Weysî Aktaş Melîhe Çetîn jî ji bo hevdîtinan serî li Serdozgerî û Midûriyeta Girtîgehê dan. Her wiha parêzer Rêzan Sarica, Raziye Öztürk, Faîk Özgür Erol û Mazlûm Dînç jî bi boneya Cejna Remezanê ji bo hevdîtina bi muwekîlên xwe re di navbera 8 û 12 Nîsanê de serlêdan kirin. Belê gudanêja HPG'ê bilançoya şer ya meha Adarê eşkere kir, destnîşan kir ku 43 dagirker hatine cezakirin. HPG'ê got di çalakiyan de 43 leşkerên Tirk ên dagirker hatin cezakirin û gelek çek û cebilxane jî hatine desteserkirin. Daxuyaniya HPG'ê wiha ye. Şiyar bin! Hêzên akademî na xwe bi nem û nêrîna de amade ne fermandarin. Zor spas. HPG'ê got di çalakiyan de 43 leşkerên Tirk ên dagirker hatin cezakirin, gelek çek û cebilxane hatin desteserkirin yan jî îmhakirin, du gerîla şehîd bûn. Daxuyaniya Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê bi vî rengî ye. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê meha Adarê û cejna vejînê Newrozê bi coşeke mezin û bi ruhê berxwedanê yê Kawayê hemdem Mazlûm Dogan pêşwazî kirin. Ji eyaletên Bakurê Kurdistanê heta herêmên parastinê yên Medyayê, Gerîlayên Azadiya Kurdistanê li her derê bi ruhê fedayî yê Apoyî tekoşîna xwe dewam dikin û di meha Adara 2024 an de jî gavên girîng avêtin. Nozdehê Adarê li qada berxwedanê ya Girê Amedî ya li Zapê bi operasyona şoreşgerî ya Şehîd Ciwan Şehîd Andok derbeke giran li dagirkeran hat xistin. Gerîlayên me bi van merasîman ji aliyekî ve cejna Newrozê pîroz kirin, li aliyê din jî dilsoziya xwe ya bi Rêber Apo û şehîdan nû kirin. Nîşan dan ku ji her alî ve ji bo tekoşîna sala nû amade ne. HPG got bîlançoya giştî ya çalakiyên xistina sîha yên dewleta Tirk ku di 13 Sibata 2023 de dest pê kirin, di vê Newrozê de hate eşkerekirin. Gerîlayên Azadiyê yên Kurdistanê ji sîhayên herî pêşketî yên di destê dewleta Tirk de ji her cureyên sîha yên Akincî, Aksungur, Anka û Bayraktar TB Dudo 15 xistin xwarê. Çûn ser enkazên wan û bi vî rengî tekoşîna me ya azadiyê ya li dijî mêtingeriyê gihandin asteke nû. HPG diyar kir ku di nava meha Adarê de operasyoneke şoreşgerî û 14 çalakiyên gerîla hatin lidarxistin. Di tekoşîna meha Adarê de hevrêyên me Ekîn Rodî û Canşêr Şêrewa ku bi ruhê fedayiyê Apoyî bi ser dijmin ve meşiyan gihîştin şadetê. Medyaya şerê taybet a Tirk windahiyên artêşa Tirk a dagirker careke din vêşart û bi nûçeyên derewîn hewl da raya giştî bixapîne. Bîlançoya şer a meha Adarê ya HPG'ê wiha ye. Êrişên artêşa Tirk a dewleta Tirk. Êrişên bi balafirên şer 226, êrişên bi helîkopterên êrişê pênc, êrişên bi teqemeniyên qedexekirî neh, êrişên bi droneyên bombebarkirî 15. Çalakiyên gerîla. Çalakiyên giştî yên gerîla 15. Kuştiyên dijmin. Hejmara dagirkerên hate cezakirin 43. Hejmara dagirkerên birîndar bûn 11. Alavên hatin îmhakirin. Konteynir sisê, çeper heft, sîstema radarê yek, kameraya mobese 12, projektor heşt, kamera heft, kon du do, bombaavêjên bi zincîr yek. Çek û alavên leşkerî yên hatin desteserkirin. Çeka nîv otomatîk a BKC yek, zincîra BKC yek, fîşekên BKC 150, çeka roketavêj a B heft yek, çeka ferdî ya MPT 55 du do, durbîna rojê yek, cîhaza destnîşankirinê ya çekê yek, sîstema deng yek, lepik yek, batarya termal du do, adaptora termal yek. Berêkudanê ji agahiyên nû jî yên din jî hene li Herêmên Parastina Medya em dixwazin agahiyên dûn rewşa dawî ji Heval Sîdar Garzan bipirsin rojnamevan li Herêmên Parastina Medya. Heval Sîdar roj baş te re. Roj baş we re jî. Heval Sîdar me daxuyaniya ew bîlançoya HPG'ê derbarê çalakiyên meha Adarê de şerê meha Adarê de me weşand parve kir bi gudaran re. Wekî din rewşa dawî em dixwazin ji te bigirin agahiyên nû hebin bi me re parve bikî baş dibe. Belê Wek mehên derbas bûyî û em mehê ku derbas bûyî jî bi têrî û têjî çalakiyên gerîlayan derbas bû. Ji xwe daxuyaniya HPG'ê de jî hatibû parvekirin. Operasyonên şoreşgerî, xistina sîhan û her va çalakiyên cûr be cûr ê sekvanî ê sabotajê her cûr be cûr çalakî hatine lidarxistin. Encama van çalakiyan de 43 esker hatine cezakirin. Dîmenê çalakiyan bi awayekî pir zelal vekirî hatibû parvekirin ji raya giştî re. Lê dewleta Tirk dîsa ev bi awayekî veşartî medya xwe de ji bo raya xwe parve nekir. Gerîlayan taktîkê nû, tarzê nû bi her şêweyê xwe ispat kirin. Ev dîmen hemî cîhanê re parve kirin. Evî mehê de tiştekî herî girîng ji bilî Operasyonên şoreşgerî dîmenên sîhayan ku 15 lib hatine xistin û beriya Newrozê hate parvekirin. Ev bandorekî pir erênî hem li ser qadên gerîla hem jî ji raya giştî re çêkir. Em mehanê têrê têjî derbas bû hem çalakiyên gerîla hem jî milê her milê de wisa têr û têjî mirov karî bidê derbas bû. Hin agahiyê ku nû qadên gerîla de gihîştine destê me hene. Û evan du sê rojê dawî de yekê avrê lê di dagirker ku dixwazin biçin ser girê FM işte teqemenî danin gerîla pê wan dihesin û li ser wan çalakiyekî sabotajê dikin encamê vî çalakiyê de dagirkerek dide kuştin û yek jî dide birîndarkirin. Dîsa eynî heremê Girê Amediyê dagirker dixwazin nav tev biçin ser tunelê şer nav tevgerê danin. Gerîla bi çalakiyê sekvanî lê diden dagirkerekî vir ceza dikin. Çarê Avrêlê dîsa çarê Avrêlê dagirker dixwazin biçin ser Girê Cûdî xwe nêzî tunelê şer bikin teqemenî dan tunelê şer. Gerîla vir bi awayekî hostayane Çalakiyek sabotajê li dar dixe. Encama vê çalakiyê de du esker têne kuştin. Encama vê çalakiyê de biborînin du sê esker têne cezakirin. Di du jî birîndar dibin û çekekî MPT 55 û du berçavk û qafaya kamerası bêjinê yek tête desteserkirin. Vî awayî çalakiyê gerîla berdewam dike. Bi awayekî hostayane lê dide. Zaten Dewleta Tirk jî ev çalakiyê dawiyê gerîla çêbî jî hin çapameniyê xwe da bêjin kuştiyê me heye ama tam wisa parve nekin. Çekên kîmyasal ku kar anîne girê FM û wisa agahî derheqê wî de jî heye. Rengî spî ye bêhna klorê dide. Vî avayê jî agahî derheqê qadên parastina me de mirov kare wisa bêjim. Baş e. Gelek spas dikim heval Sîdar Garzan. Dem baş xebat xweş te re. Dem baş silav û rêz. Nûçeyeke din guda nêja li Zapê sê leşkerên Tirk ên dagirker hatine cezakirin. Li dijî leşkerên Tirk ên dagirker li Zapê çalakiyek hate pêkanîn û sê leşkerên Tirk ên dagirker hatin cezakirin, çekek jî hatiye desteserkirin. Hat diyarkirin ku li qada Şehîd Delîl ya li herêma Berxwedana Girê Cudî ya herêma Zapê li dijî leşkerên Tirk ên dagirker ku xwestin ber bi tunelên şer ve bi pêş ve biçin çalakî hate pêkanîn. Çavkanên HPG'ê diyar kirin ku di çalakiyên de sê leşkerên Tirk hatin cezakirin û çekek dagirker jî hatiye desteserkirin. HPG'ê ragihand ku di çalakiya ku gelek leşker birîndar bûn de yek çeka ferdî ya tîpa MPT 55 hatiye desteserkirin û da zanîn ku ew ê di demeke nêzîk de Agahiyên berfirehtir bi raya giştî re li ser vê çalakiyê parve bikin guhdarên hêja. Li aliyê din doh nûçeyên tevlêbûna gerîla ya jinan hebû ji bi boneya çarê Nîsanê jî îro jî nûçeyeke din heye heşt jinên din ên ciwan tev li nava refên gerîla bûn. Heşt jinên Kurdistanî ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan di çarê Nîsanê de tev li nava refên gerîla bûn. Jinan bi daxuyaniyekê ev tevlêbûna xwe ragihand, gotin, Em ketin sala 26an ya komploya navneteweyî. Ji roja ku Rêbertiya me di 15 Sibata 1999an de dîl hat girtin û heta roja îro di şexsê Rêbertiya me de hewl dan hemû Kurdistan û gelê Kurd dîl bigirin. Ji ber vê yekê berxwedana 26 salan ya Rêberê me hemû polîtîkayên îmha û qirkirinê pûç kirin. Em jinên ciwan li hemberî tecrîd û faşîzma 26 salan Em bi vîn û ruhê şehîdên xwe berê xwe didin Rêbertî û Çiyayên Azad. Erka me ye ku em li ser şopa Şehîd Bişeng û Şehîd Sara bimeşin û bi agirê şoreşê ber bi azadiyê ve biçin û dilsozê bîranînên wan bin. Weke jinên ciwan ku tu carî jiyaneke bê Rêbertî qebûl nakin, me soz da ku em ê di nava refên pkk paşkê de bi şervanên heqîqetê re bimeşin. Êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê berdewam dikin. Artêş li gorî agahiyên ku anha dan, artêşa Tirk a dagirker û çeteyên wê gundê Xirêbkê yê navçeya Şêrawa ya Efrînê û balafirgeha Miniq ya herêma Şehba bombebaran kirin. Têkildarî encamên bombebaranê agahiyê berfireh nehatin bidestxistin. Bergudanêja gelê Kurd li çar aliyên Kurdistan û cîhanê çarê Nîsanê pîroz dike, pê re jî serkeftina hilbijartina ya Bakurê Kurdistanê silav dike û pîroz dike. Di çalakiyên Nobeta Edaletê de jî çarê Nîsanê hate pîrozkirin. Çalakiya Nobeta Edaletê ku bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan û çareserkirina pirsgirêka Kurd a bi riyên demokratîk hatiye destpêkirin. Îro jî li gelek bajaran berdewam kir. Li Wan, Nobeta Edaletê bi pêşengiya TUHAYDER'ê hatiye destpêkirin. Di roja 122 an de li avahiya DBP'ê didome. Li Amedê jî çalakiya Nobeta Edaletê bi pêşengiya TUHAYDER'ê li avahiya DBP'a Rezanê dest pê kiriye. Di roja 122 an de ye. Xizmên girtiyan pêşmagên tecrîd sûcê li dijî mirovahiyê ye li xwe kirin. Û 75emîn rojbûna Rêber Abdullah Ocalan pîroz kirin. Li Mêrdînê jî Nobeta Edaletê li avahiya DBP'a bajêr di roja 88 an de didome. Dayikên Aştiyê û xizmên girtiyan doh jî rojbûna Rêber Abdullah Ocalan pîroz kirin. Çarê Nîsanê li Silêmanî û Kerkûkê jî bi çandina şitlan hate pîrozkirin. Li Silêmanî û Kerkûkê ji bo 75emîn rojbûna Rêber Abdullah Ocalan û şitil hatin çandin. Çarê Nîsanê hat pîrozkirin. Merasîma şitilçandinê bi xwendina helbestekê ji bo pîrozkirina ji dayikbûna Rêber Abdullah Ocalan dest pê kir û 75 şitlên daran hatin çandin. Merasîm bi stranên Koma Muzîkê ya Rojava bi dawî bû. Li Kerkûkê jî bi pêşengiya Komeleya Ciwanên Welatparêz yên Kurdistanê rojbûna Rêber Abdullah Ocalan hate pîrozkirin û şitil jî hatin danîn. Di dema danîna şitlan de hat gotin, Em vê rojê li jin ciwanên Kurd, gelê Kurd û hemû dostên xwe pîroz dikin. Her wiha li Marsîlya jî peyamên gerdûnê yên Abdullah Ocalan gihandin gel. Meclîsa Jinê ya Arîn Mîrxan a Marsîlya ji bona 75emîn rojbûna Rêber Ocalan stand vekir û fikrên wî yên gerdûnî parve kirin. Hat diyarkirin ku stand li meydana Vieux Port hatiye danîn. Di çalakiyê de pankartên bi peyamên gerdûnî yên Rêber Abdullah Ocalan hatin vekirin, bi dehan kartên pîrozbahiyên rojbûnê bi gulan re li derdorê hatin belavkirin. Belê gudanî ji bi serkeftinên hilbijartinan tên pîrozkirin, şahî û pîrozbahî berdewam dikin. Li aliyê din hevşaredar, hevşaredarên Wanê Şedal û Zeydan mazbataya xwe wergirtin. Hevşaredarên bajarê mezin a Wanê Nesîhan Şedal û Abdullah Zeydan ji bo wergirtina mazbatayên xwe hatin pêşiya Lijneya Hilbijartinê ya Bajar a Wanê. Bi sedan partiyan jî bi Şedal û Zeydan re çûn pêşiya lijneyê û mazbataya xwe wergirtin. Bi rêzdarî û bi hezkirin. Bi hezkirinekî mezin we teva. Li Amedê jî bi hezaran kesî du cejn bi hev re pîroz kirin şevê din. Di şahiya serkeftina hilbijartinê ya dem Partî ya Amedê de rojbûna Rêber Abdullah Ocalan jî hate pîrozkirin û Rêber Ocalan hate silavkirin. Dem Partî Amedê li ber avahiya bajêr serkeftina di hilbijartinê Sûyekî Adarê de pîroz kir. Di pîrozbahiyê de tim dirûşmên Jin Jiyan Azadî, Bijî Serok Apo, Bijî Berxwedana Zindanan hate berzkirin. Hevşaredara Bajarê Mezin a Amedê Serra Bucak axivî, anî ziman ku gel ji Amedê heta Êlihê, ji Êlihê heta Colemergê, ji Colemergê heta Wanê bersiv daye desthilatdariya AKP'ê. Li Wanê, li Şirnexê dest bi lîstikan kirin lê vîna vî gelî bi rûmet rê neda vê yekê. Gel li Wanê jî ji derbeyê re got na. Paşê Hevşaredarê Bajarê Mezin ê Amedê Dogan Hatun axivî. Berxwedanekî xurt li dijî qayima dan û gelê Kurd serket. Em silavekî ji vir bişînin Axdirê. Em silavê xwe bişînin Wanê. Wan, em li berî tekoşîna we beşna xwe ditewînin. Em ê zengîn. Silav ji te re Bîtlîs. Em li ba we ne. Dengê we dibîstin. Gelê Kurd li ba we ye. Gelê Kurd çi berxwedanekî xurt da. Serî li Ixdirê dest pê kir. Li ser dixwestin dosyayê hevalê me negirin. Lê gelê Kurd rabû ser piya YSK dostê dosyayê hevalê me girtin. Bi tekoşînê girtin, bi berxwedaniyê girtin. Lê akp nesekiniya. Me 31ê Edarê li hemû bajarê xwe em serketin. Me îrada xwe, îrada gelê xwe ji nû ve şîn kir. Lê xwestin roja hilbijartinê dîsa qayûm bavêjin ser îrada gelê Wanê. Lê gelê Wanê berxwedanekî xurt da ku ev der berxwedana Kurda ye. Carek din silav bi ji wê berxwedana wan re. Me soz da, me soz da vê di me û nîv me li kîjan gundek xebat meşand, me soz da gelê xwe. Em ê bibin ax, civanê me bibin fîdan, ew ê rehmet li ser serê hemû bajarê me bibe, bibare. Em ê welatê xwe ji nû ve şên bikin. Way me dest pê kir, way me dest pê kir welatê me şîn bûye dîsa. Berê nêja em ê nirxandina hilbijartinê piştî hilbijartinê li derve çawa hate nirxandin hate dîtin ev berxwedana gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê ji parlamenterê berê yê HDP'ê yê Mûşê Heval Demîr Çelîk bipirsin roj baş were. Roj baş dem baş. Gelek spas Heval Demîr Çelîk we dema xwe hinekê da me em gelek spas dikin. Em dixwazin Ji derve ve, hûn li Ewropayê ne, ji derve ve, ji aliyê înternasyonal ve, dostên Kurdan ve û yên din ve, derdorên din de ev serkeftina dem Partî ya hilbijartinê û astengiyên ku li ber bi awayekî qanûnên xwe di nav qanûnên xwe de bi rêkirin akp û MHP li hatin derxistin çawa hate nirxandin? Zor spas we hemyara silav û germahî dişînin li gelê xwe û kedê xwedê ked û kedkara. Rastî jî 31 Adarê 24 a hilbijartina herêmê de Kurd û Kurdistanî pir serhildanekî pîrozayî anî olê. Ez her her tişta berê pîroz dikim, serkeftin dixwazim. Stratejîkê du ling ra 31 Adarê hatî meşandin. Yek Kurdistanê de hemberê faşîzmê, hemberê rejîma. Qayûm û înkarkirin û katlîama komkujiyê de rastî xwedî îdara xwe îrada xwe derkete gelê me yê Kurd xwedî hamla rêxistina gelê Kurd derketî li hemberê dagîrkerî û hemberê înkar û komkujiyê de jî em henin, em amade nin berxwedan û serhildan de her dem em ser piyan e û wer hatiye dayê gotin me jî wer nîqaş kiriye. Ew yek ê dudiyan li dervayê Kurdistanê metropolê Tirkiyeyê de jî stratejî linga dudiyan de jî li hemberê akp û MHP li hemberê faşîzmê li mişterîka demokrasiyê de hemû gelan de destê aşîtî û destê biratiyê dirêj kiriye li ew stratejiyê de jî serkeftinekî pir mezin hatiye holê. Va yek dudiyan jî rastê jî pirsgirka çareserkirina Kurdistan û Kurdan de kî gav neavtiye, çareserî nedîtiye ya jî israra înkar û qatlîam de mayî wana her dem wenda kirîbû. 31 Adarê 24an de jî cardin wenda kir. Yanî Ergenekon û AKP û MHP dest dayîbû hev 2014 sisê Cotmehê de çawa biryar girtibû li hemberê Kurdistanî li hemberê siyasetê demokratîk tasfiyekirin de wana wenda kir. Yek dudiyan jî çareserî eger tune be Wendakirina wan daha da xurt, daha da giran tê meşandin, ew eşkera bûn. Di qezençkirin de dem Partî qezenç kirî, Kurd û Kurdistanî qezenç kirî, wendakirin de jî akp û MHP wenda kirî. Ama rastî jî pişta hilbijartina 30 Adarê lê bêqanûnî, bêînsanî û wîjdanî xwest gav bavin. Li dest bidin ser îrada Kurd û Kurdistanê, ser dest bidin ser îrada gelê Wanê. Gelê me yê Wan û hemû Kurdan, dostê Kurdan qebûl nekir, ser piya man berxwedanekî pir mezin dayî meşandin. Dewlet bêçare man gava Pêşta gere nayê datin. Ser wî jî rastî jî va jî me ra pir bû coşekî mezin me carê din hêviya xwe bilind kiriye. Ser ew hêviya bilindkirîn de çareseriya pirsgirka Kurd û Kurdistanî de lê hamla Azadiya Kurdistanî û Serokatiyê Kurdistan de em daha Moral me moral girt îro şinda jî gere ser ew moralê em daha stratejiyekî pir mezin de rol û mîsyonê xwe bînin cî. Belê Heval Demir Çelîk we got çareserî tune be windakirina wan jî xurttir zûtir dibe. Anha li li dor piştgiriya ku li Wanê li ser binpêkirina neheqiya li Wanê kom bû. Di wê çarçevê de gelo 40 benda dem Partiyê ji bo ku çareseriyekê zûtir bide anîn? Yanî îro şinda rastî jî çareserî her tişta berê tevgerê azadiya Kurdistan de derbas dibe, çareserî li siyasetê demokratîk de derbas dibe. Îro şinda hem pirsgirka Kurd û Kurdistanî hem pirsgirka Aleviyon û ked û karkeran çareseriyê de bê dem Partî bê tevgera azadî Kesê din nikare rolê xwe yê dîrokî bînin cî. Ser wî jî dem Partî îro şinda li alî siyaset û çandî de, li alî aborî û dîplomasî de, alî herem û şaredariyê de programa xwe ya radîkal demokrasî eşkere bike. Ser ew programa xwe bigihêje hemû gelan, gelê bindestan, feqir û fuqeran, çareseriyê lê konfederalîzma demokratîk re, çareseriyê lê netew demokratîk re derbas dibe, wana diyar bike. Va yek ê duduyan jî lê sedsala dewleta Tirk de çareserî nehatiye meşandin, nayê meşandin jî hemberê. İşte dewleta Tirk de netew dewleta Tirk de gere em carekî din li îdarî û siyasî Tirkiye mîna kantona Rojava, mîna kantona Swîsrê em 25, 26 herem li ser xwe xweseriya xwe, xweseriya demokratîk re fikr û ramanê xwe, çandê xwe, nasname û zimanê xwe xurtayî bînin cî. Wana em gere bigirin programa xwe, ser ew programê em hemberê înkarkirin û katliamê de hemû gelan hişar bikin lê aşitî û jiyanekî hevpar de bînin cî. Ew göreva me yê, mîsyona me yê îro şûnda partiya me yê dem jî gereva görevê mîsyona xwe gore va görevê mîsyonê rola xwe bînin cî daxwaza me gotina me ev e. Baş e gelek spas dikim Heval Demir Çelîk parlamenterê berê yê Spas xweş be serkeftin be. Serçava dem baş were. Serçava. Berê gudarên ji Gulîstan Sönük jî bi hezaran kesî re çû şaredariya Êlihê. Hevşaredara Êlihê Gulîstan Sönük ya dem Partî piştî ku mazbata xwe wergirt bi hezaran kesî re çû ber şaredariyê û got me îro bi saya berxwedana gel şaredariya xwe bi dest xist. Girseyê jî dirûşmên Rojbûna te pîroz be ey Serok Apo, Jin, Jiyan, Azadî berz kirin. Gulîstan Sönük li ber deriyê şaredariyê ji gel re axivî got me tişta aîdê xwe sitand. Em bi gelê xwe bi strana Welat çiqas xweş û rind e ketin şaredariyê û bajarê me yê me ye. Piştre hevşaredar Êlihê Berê Mehmet Demîr ku li şûna wî qeyûm danîbûn axivî û got em ê hemû bi hev re texrîbatên qeyûm rakin û em ê li hemberî hiqûq û hesab ji kesên rê li ber vê texrîbatê vekirine hesab ji wan bipirsin. Dem Partiyê ji bo betalkirina hilbijartina Qersê serlêdan kir. Dem Partiya Qersê ji ber veguhestina gelek leşker û polîsên wekî hilbijêr bo bajêr û bandora li encamên hilbijartinê kirî, hîle û bêusûliyên di hilbijartinê de hatin kirin, bi daxwaza ji nû ve lidarxistina hilbijartina di duduyê Nîsanê de Li Lijneya Hilbijartina Navçeyê îtiraz kir. Piştî redkirina îtirazê dem Partiyê bi heman daxwazê serî li Lijneya Hilbijartinê ya Bajar da. Bi heman awayî li navçeya Amed Hezo û navçeya Mêrdîn Stewrê jî dem Partî îtirazê encamên hilbijartinê kir. Dem Partî di navçeya Hezroyê bi bi 904 dengên hatine betalkirin ji nû ve werin jimartin li navçeya Stewrê jî ji bo hilbijartin werin betalkirin serlêdan kirin. Her wiha dem Partî ji ber hilbijêrên veguhêsî li navçeya Stewra Mêrdînê deng bi kar anîne. Bi daxwaza hilbijartin werin betalkirin belê li vê derê serlêdan kir. Di navçeyê de 978 leşker û polîsan deng bi kar anî li navçeya Mêrdîn Stewrê. Li hemû şaredariyan, şaredariyên hevşaredarên ku mazbatê xwe wergirtin û çûn şaredariyê dem Partî, dest bi paqijiya qirêjiya dem Partî rêveber şaredarên qeyûman kirin. Hevşaredara cîhazên X-ray û têlên direhî yên li şaredariyê jî rakirin. Şaredariya Wêranşarê ji AKP'ê stand û hevşaredarên navçeyê wekî karê ewil cîhazên X-ray û têlên direhî yên li dora şaredariyê raxistibûn rakirin. Dema şaredarî di bin rêveberiya Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ê de bû di kanûna 2016 de qeyûm li vê derê danîbûn û li şaredariyê cîhazên X-rayê hatibûn danîn û dora şaredariyê jî bi têlên direhî hatibû dorpêçkirin. Sepana behsa xeberê heta sala 2019 ku AKP'ê şaredarî bi dest xistibû dom kir, hevşaredar Serhat Dîcle Înan diyar kir ku sepana heyî nîşan dide ku şaredarvaniyeke ji gel qut hatiye meşandin û got şaredarî êdî mala wan e. Kengî bixwazin dê bikaribin xwe bigihînin mala xwe ji bo gel. Berekudanê ja rewşa girtiyên girtiyên nexweş a krîtîk û. Sersariya AKP-MHP'ê ê rayedarên girtîgehan berdewam dike li hemberî wan. Rewşa tenduristiya girtiya 75 salî Hatîce Yildiz jî giran bû. Kurê Hatîce Yildiz Alper ragihand ku dayika wî gelek caran di ser hişê xwe diçe û di mijara bêhnstandinê de zehmetî dikişîne. Dayika 75 salî Hatîce Yildiz bi hinceta şandina pereyan a ji keça xwe û hevrêyên wê yên qawişê re hatibû girtin û bi nexweşiyeke giran ketiye. Berê nûçeyeke ji nûçeyeke din ya ji Îranê heye. Rêxistina Efûyê ragihand ku li Îranê darvekirin 172% zêde bûne. Rêxistina Efûya Navnetewî ragihand li girtîgehên Îranê di sala 2023 de herî kêm 853 kes ji ber sûcên narkotîkê û sûcên siyasî hatine dardekirin. Herewê got girtîgehên li Îranê veguherîne cihê komkujiyê. Daneyên rapora salane ya Rêxistina Mafê Mirovan a Îranê û saziyên civakiyên sivîl wekî referans nîşan da û got li Îranê 834 kes hatine dardakirin, ji destpêka sala 2024 an û vir ve jî li Îranê 95 kes hatine dardekirin. Ji damezrînerên El Nusra El Kahtayî hate kuştin. Hat ragihandin ku El Kahtanî li Sarmadaya Bakurê Idlibê di êrîşeke xwekujiyê ya endamekî DAIŞ'ê de hatiye kuştin. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyê Sohrê ev êrîş teyîd kir lê belê heta niha tu aliyan têkildarî bûyerê daxuyaniyek nedaye û berpirsyarî negirtiye ser xwe. Li gorî Sohrê di teqînê de du kesên ku li gel El Kahtanî jî bi giranî birîndar bûne. El Kahtanî piştî ku heft mehan bi sûcê îxanetê li girtîgehê hat girtin, heftê Adarê de ji aliyê HTŞ'ê ve hatibû berdan. El Kahtanî navê wî Maysar Alî Musa Abdullah Cibûrî ye, di sala 1976 an de Li Iraqê ji dayik bûye û yek ji damezrînerên El Nusra ye. Ji sala 2012 heya niha di lîsteya DA'yê ya kesên ku hatine cezakirin de bû. Her wiha ji sala 2014 heya niha di lîsteya Konseya Ewlekariya Neteweyên Yekbûyî ya kesên ku hatine cezakirin de bû. Li gorî Konseya Ewlekariya El Kahtanî di sala 2011 de ji Mûsilê derbasî Sûriyê bûye û li wir îdeolojiya El Qaîdeyê belav kiriye. Nûçeya dawî ji rojnameyên Erebî rojname dibêjin bikeftina Erdogan di dîroka Tirkiyeyê de qonaxeke girîng e. Rojnameyên Erebî têkildarî binkeftina Erdogan di hilbijartinên şaredariyê de şerê li Xezayê û têkiliyên Iraq û Îranê nivîsîn. Rojnameya El Ereb El London Têkildarî encamên hilbijartinê yê Tirkiyeyê nûçeyek bi ser navê Binkeftina Erdogan di dîroka Tirkiyeyê de qonaxeke girîng e nivîsî. Rojnameyê diyar kir ku ji encamên hilbijartinan diyar dibe ku Erdogan êdî herêmên ku berê di bin kontrola wî de bûn ji dest dane û hêrsa li hemberî AKP'ê zêde bûye ji ber ku rêjeya enflasyonê jî zêde bûye. Li gorî rojnameyê binkeftina AKP'ê dê bandorê li hewldanên Erdogan bike ku dixwaze bi riya destûreke nû heta 2028 an li ser desthilatê bimîne. Derbarê şerê di navbera Hamas û Îsraîlê de jî rojnameya El Exbar a Lubnanê ku agahiyên xwe spartin gelek çavkaniyan diyar kir ku Serokê Amerîka Joe Biden ji destpêka şerê li Xezayê ve cara yekemîn e ji Netanyahuyî re dibêje şer yekser rawestîne. Rojnameyê destnîşan kir li gel wê fişarên Amerîkayê yên li ser Til Avîvê zêde bûne û îhtîmal heye ku Îsraîl tawîzên mezin bide. Têkildarî mijarê rojnameyê axaftina rayedarekî Hamasê bi bîr xist ku Amerîkî û Misrî dixwazin danûstandin berdewam bike ruxmî ku her du alî gelek ji hev dûr in jî û tiştekî nû di pêşniyara Misrê de tune ye ku vê dawiyê kiriye. Rojnameya Şerq El Ewsat jî cih da têkiliyên di navbera Iraq û Îranê de nemaze ku Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya El Sûdanî wê dawiya vê hefteyê serdana Washingtonê bike. Li gor rojnameyê Îranê ji Iraqê daxwaz kiriye têkiliyên pê re xurttir bike, bi taybet aramiyeke baldar li Iraqê çê bike. Rojnameyê diyar kir ku li gel banga Reîsî ya ji bo xurtkirina têkiliyan lê belê El Sûdanî ji serdana xwe ya ji bo Washingtonê armanc dike gelek dosyeyan çareser bike, mîna hebûna hêzên biyanî li Iraqê, di serî de hebûna leşkerî ya Amerîkayê û bi şiklekî ku bandorê li têkiliyên herêmî û navnetewî yên Iraqê neke. Em hatin dawiya nûçeyên xwe yên nava rojê gudarên hêja heta nûçeyên saet 15 bimînin xweşê de.